Careke din dibistana Kurdayetiyê û Rojavayê Kurdistanê bi giştî, xebatkar û rewşenbîrekî Kurd û zanayek ji dest da. Ta bi barkirina wî, wekû kar û xebata wî di ber doza Kurdî û mafê gelê Kurd de, wekû pênûseke bihêz û xweragir, di roja Aleya Kurdistana Pîroz de bar kir. Roja Sêşemê hevdehê Berçileya 2019 an, endamê Desteya Rawêjkariyê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û berpirsê Ragihandina Navendî ya PDKS'ê, Herwiha nivîskar û medyakarê Rojavayê Kurdistanê Ekrem Seîd Melleh, dema ku berê xwe dabû Şama paytexta Sûriyê ji bo wergirtina çareseriya bizîşkî, seredana bizîşkên pispor ku beriya demekê raserî krîzeke dil hatibû, rewşa wî ya tenduristî nexweş bûbû. Bi vê armancê berê xwe dabû Şama paytexta Sûriyê, lê li wir careke din raserî krîza dil hat. Lê wê carê dilê wî yê nazik xwe bi hêmênî radestî mirinê kir û jiyana xwe ji dest da. Xebatkar Ekrem El Melleh sala 1956 an li gundê Til Eyl li gundê Til Eylûl yê gundewarê Dirbêsiyê ji dayik bûye û xêzandar e. Ji destpêka ciwaniya xwe ve tevlî rêzên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bûye. Di sala 1980 de wekû endamê Encûmena Herêmî di rêxistina Partiya Şamê de cê xwe digirt û karê xwe di desteyên partî de berdewam dikir ta ku di kongrê dehan de ji endamtiya Komîta Navendî re hate hilbijartin bi dest ve anî. Piştî konfransê Hewlêrê Yekîtiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû endamê Desteya Rawêjkarî ya PDKS'ê. Xwendina xwe ya seretayî ta bi navendî li bajarê Dirbêsiyê kir. Piştre berê xwe da Zankoya Helebê, Kulîja Wêjeyî, beşê zimanê Îngilîzî. Lê ji ber zehmetiya rewşa xwe, xwendina xwe temam nekir û berê xwe dabû Yekîtiya Sovyat lê Zankoya Moskoyê xwend ta ku macistêr di beşê ragihandinê de bi dest xist. Berpirsê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû. Medyakar, nivîskar û rexnevanekî zana û diyar bû di nav rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê de. Taybetmendiyeke wî ya cuda di nivîs û gotar û şiroveyên wî derbarê pêşkêşkirina çareseriyê ji pirsgirêkên netewî, niştimanî û civakî re bi taybet di nav tevgera kurdî de hebû. Di hejmarek rojname û malperên kurdî de bi taybet rojnameya Kurdistan dinivîsand. Cemawer û şopînerên wî bawayekî berfireh hebûn wekû Rojhilatê li ba her mirovekî kurd û hevalên xwe li ser torên civakî her sibeh hevokeke giring bi wata belav dikir. Dost û hevalên wî jî rojane wekû qehweya sibehê Çavê wan li nivîsa wî ya sibehê bû, hem bi rexne û hem jî bi hevokên kurt û bi hewla dirustkirina kurte kenekî li ba rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê di vê asta, di vê qonaxa nexweş de û behsa çareseriyên pêwîst ji serrastkirina pêwendiyên civakî û tevgera kurdî re her wiha doza kurdî dikir û cihê xwe di dilê her kesekî de kola bû. Mele di rojeke pîroz de bar kir. Lê bi barkirina wî, rêbaza Barzaniyê nemir, rêbaza kurdayetiyê û Rojavayê Kurdistanê bi giştî, Xebatkar, medyakar û nivîskarekî xwedî rol û pênûseke hêja ji dest da. Elî Omer.